Temaşevanên hêja wa rûciyê sehaban Ameda Muhemmedî dîsa îro ji bo Îslamê rabû serpiya. Serok Cumhurê Fransayê Macron li dijî Îslamê gotinan kiribû. Hüdaparê piştî li mêja înê li ber Ulu Camiyê beyanat da. Di beyanata Hüdaparê de hat gotin ku qethiyen ev gustaxiya hanê nayê qebûl kirin. Serok Cumhurê Fransayê Macron li dijî Îslamê kîn û nefreta xwe bi gotinên xwe dabû nîşandan û resmen li dijî Îslamê herv vekiribû. Hüdaparê bertek nîşanê Macronê dijminê Îslamê da û li ber camiya Uliyê piştî nimêja înê beyanat da. Polîsên Diyarbekirê destur neda ku cihazên dengan bên bicih kirin. Evet değerli kardeşlerim, Diyarbakır Emniyeti izin vermediği için çıplak sesle okuyacağız. Endamê saziya îdareya giştiya Hüdaparê Farûq Dînj beyanan xwend û wiha got. Wexta gotin Müslüman û Îslamê temamî îlkeyên azadiyê Fransayê diguhere Putin ji helwayê. Yek bi yek dûn. Fransa heq û maf û azadiya xelkê xwe ji wan digire. Serok Cumhurê nezan, cahil û kapîtalîst Emmanuel Macron di beyanat û tevgera xwe de li dijî Îslamê kîna xwe diverşîne. Bi vê herbeka xwe ya elenî resmen dayî dest pê kirin. Dînj di berdewamiya beyanata xwe de wiha got. Her çi wesîle û destêsiyan çêkin vala derket. Nikaribûn ku Mislimanan ji dîn û baweriyê wan veqetînin. Dûra hewildan ku Mislimanan bi kuştin û qetilkirinê bînin rojevê. Li ser çalê heptoyê bi medyayê Mislimanan hedef girtin. Dînj di berdewamiya daxuyaniya xwe de dest nîşan kir. Macron dixwaze bi navê Müslümantiya ku ji teref Fransa ve ya hatî derxistin holê, dixwaze pêk bîne û dûra wiha li daxuyaniya xwe zêde kir. Wezîrêkarê Hundirê Fransayê ji ber ku li Fransayê di dezgehan de tiştên helal tê firotin hezm nake. Dîsa heman wezîr dibêje ew ê karîkatorên rezîlê Charlie Hebdo dibe ku li mekteban ji xwedinekaran re bê belav kirin û di kitêban de bê weşandin. Ev tiştên ku tên kirin bi şiklekî eşkere ku li hember Müslüman û Îslamê hatî vekirin. Li Avrupayê hinek êrîşên bişayîbe tê kirin û Müslüman wek faîlê van êrîşan tên nîşandan ku bi vê yekê dixwazin Müslüman ji rojevê derînin. Di dawiya beyanatê de bang hat kirin weda Îslamê û hat gotin. Avrupa û Fransa wê herba ku li Îslamê vekirî wê qezeş nekin. Ew kesên ku li hember Îslama ezîz şer dikin çawa ku di maziyê de bi ser neketibin, ew ê îro jî bi ser nekevin. Ew welatên Îslamê ku xwedî îzzet û îradenên divê li dijî dijminatiya Îslamê ku ji teref Fransayê ve tê kirin tiştan bikin. û ji bo maf û heqê temamê Mislimanan li cîhanê bê muhefezekirin saziyek bêsaz kirin. Em wan kesên ku êrîşê Îslamê dikin û naxwazim jî Fransaya ku ji vê yekê re pêşîvantiyê dike telîn dikin. Ew ê Îslam li Avrupayê hakim bibe. Rojekê wê mutleqa ew ê ev yek çê bibe. Fransa'nın bu İslam düşmanlığına karşı mutlaka harekete geçmeli.